Dem baş, îro roja Cejna Qurbanê ye li bajarê Bochum li Komela Ronak. Rastî civînek gelekî xweş li dar xistine ji zarokan bi taybet ji xwe hûn ê wêneya bibînin û milet gelek hatiye rastî zêde ji zêde çêbûye. Cejna we Rêvo wek ku me te dît li ser dikê tu gelekî westiya spasiya te dikim te çi kir ji zarokan re? Min kêfxweşî xist dilê we. Rastî ez gelekî kêfxweş bûm ku zîro li Komela Ronak hazir bûm. Bi kadrê wênakê jî spas ji bo wanakê ku her tişt hazir kirin û spas ji bo we jî ku keda we kir li teswîra xwe. Em gelekî kêfxweş in xita ku zarokê me yê Kurd li vê de dicivin bi zimanê Kurdî diştexilin. Hêviya me jê ew e ku em zimanê Kurdî winda nekin. Em daymen zimanê Kurdî hebûna me ye û wekî dî jî çi ji destê me were înşallah em texsîr nakin. Ez cejna qurbanê li we pîroz dikim û bi tevayî wek gotî malbatê şehîda û li miletê me nî Rojava û ji her kesê ku Kurd be em cejna yî pîroz dikin. Gelek spas. Spas cejna te jî pîroz be. Spas bo te jî û cejna te jî pîroz be. Rêz silav. Ez Rojîn im ji bajarê Hesekê me. Ji Rojavayê Kurdistanê. Erê. Tu li vir çi dikî? Xwedê min ser Facebook ser sefha Rêvo min dît û ev eventa han heye. Erê. Min xwe zarokên bên bibînin. Rastî ev ewel car em tên vê komelê. Em teqrîben saetekê dûrî vir in. Bes me xwest em bên û zarokê me wilo ev tiştê han bibînin û gelekî em kêfxweş bûn wela rast. Ez cejna qurbanê li wan pîroz dikim û înşallah wek dibêjin ew şehîdê me çû jî keda wan wilo narim. Înşallah em hêvî ne û hîn jî emela me piçkî heye tiştekî di çê bibe. Înşallah. Înşallah û saeta we xweş be û em gelekî kêfxweş bûn. Gelek spas memnûn. Ez cejna miletê Kurd hemû pîroz dikim li her çar perçeyê Kurdistanê û hêvîdar im eydek were em her çar perçe bûbin yek. Zor spas. Spas bo te, te enerjiya zaroka çawa dîtî ro wilo? Gelekî xweş bû, kêfa me gelekî hat. Lê belê hingî pir bûn rastî wek we dibêjin diyarî negiya gişa û me nizanîbû wê milet ji ji dûr were me bihîst milet ji axin hatibû ji birî min hatibû lê cara bê em ê dijikî mestir diçêkin wê xweştir be bes gelekî xweş bû kêfa min gelekî hat. Tu çi dibêjî ji bo vê cejna qurbanê ji miletê Kurd re? Bi Xwedê cejna qurbanê li miletê Kurd giş pîroz be û em bi hêvî ne tiştên xweştir çêbibin gelkî xweş e. Erê wala. Ji kîja bajarî yî? Ez ji bajarê Box li vê dera. Na li wê derê. Li wê de ez ji ji Rojava min ji Dirbêsiyê me. Wê ser çava. Serê Kaniyê û Dirbêsiyê. Wê ser çava. Malbata me bi me Me tu çi cudabûnê navbera cejna vir û welat dibîne? Cejna vir û welat yanî firûq yanî tiştin hene rê yanî navbirîna wan di. Bes dîsa jî dîsa jî ji ber ku em li vê dera dîsa jî xweş tiştekî gelkî xweş e. Karê welî îro çawa derbas dibî? Rastî xweş bû. Ev karê ku Komela Ronak pê re bû bi taybet me xweş bû ku kêfa zarokê me bê. Ya herî girîng ku zarokên Kurda tev li cîkî kom bibin û çanda xwe nas bikin, hevdu nas bikin. Em karibin hinek diyarî bidin wan, pirsên Kurdî ji wan bikin. Yanî mebest jê ev bû. Gelek spas. Rola te çi bû îro? Rola min ji xwe wê demekî dirêj rola min ev bi di bernama zarok û çîrok de. Rola min cil û bergê rêvî li xwe kiribû. Min hinekî bi zarokan reqs kir, min hinekî bi zarokan re dîlan kir, stran. Me hinekî bi hevdu re lîst. Spas bo hatina we. Navê min Dawûd Etê. Ez endamê Komîta Komela Ronak im. Em kar û xebatê dikin ji bo miletê me, ji bo zarokê me, ji bo malbatê me. Dîroka xwe ji bîra nekin, kurdiyeta xwe ji bîra nekin. Ev çalakiya îro me kir, me xwest em malbatê xwe, zarokê xwe kişal komelê bicivînin. Ji bo zimanê xwe, dîroka xwe, tiştê xwe ê li gulwelat ji bîra nekin. Em di vî warî di her sal ji zarokar vê van çalakiya çêdikin. Hûn bi şite re. Ev tiştê ku dibe ev hemê alîkariyê û çawa ye ev? Ji ji çi alî te? Yani ev tiştak çêbû ji cem we yê diyarî ji cem we yê alîkarî ji cem we yê. Pirsa te giring e. Ev tişt ji cem me yê alîkariya komelê ye û alîkariya endamê komelê jî ew jî cara diyarî dikin, alîkariya pera dikin. Ev tiştê digên komelê alîkariya endamê komelê û xelkên Kurd li bajarê Bochum em xwazin vî tiştî bikin çalakî û em alîkar bin bi malbatê xwe re bi zarokê xwe re. Walla spasek wilo taybetmendî ji bo karmendê Komela Ronak. Bi rastî çi civatê Kurdî çi munasebatê Kurdî texsîr nakin, karekî baş dikin. Him ji bo miletê Kurd, him ji bo zimanê Kurdî, him ji bo zarokê Kurdan. Yanî ciyê şanaziyê yanî mere tim alîkariya wan bike, mere tim himberî wan bisekine, mere tim yanî heta ji mere wer mere alîkariya wan bike bi rastî ji ber bi hacetî vê alîkariyê ne. Tu dibînî zarok piçekî dûrî kultura xwe ketine zimanê xwe? Ana normal e dûrî kultura xwe dikevin ji ber in welatekî xerîb in yanî bes ev karê ku van komelê kurdî dikin karê ku malvat dike tu wek malvata bi zarokê xwe re dikare bihêl hîfazê ser kurdiyeta xwe bike û ew taybetmendiya xwe ji dest xwe nebe. Yanî wexta zarok ji biçûkaniya xwe de bi kulturê xwe bê girêdan nema dûrî kulturê xwe dibe. Wexta ji biçûkanî ney girêdan tu mezin bibe tu çi xweysî kar bike yanî Te hewl bike. Te hewl bide ku lê veger zehmet dibe. Lê ji çûkanî de te dî wek ereb dibêjin el ilmu fi sigar ken neqşi fil hecer. Tên girêdan neqiş dibe xelas nema ji ew jî hez dikin yanî tu cêr nebêje eyd ez ê herim zarokê me misen carê ewil di dua bi zorê me wan tan. Anan halê xwe dibêjin eyd em ê herin em ê hevalê xwe bîn dostê xwe bîn em ê ji xwe kêf bikin. Tiştekî kurdî kulturê xwe tê girêdan. Te îro çawa dît? Gelek xweş bû. Ji min baş bû hingî ji bo zarok zanibin ev cejna çi ye, cejna misilmana ye, ji bo çi ye. Bijî. Te diyarî stand? Na, birê min stand. Tu çi dibêjî ji bo Kurda, ji bo vê cejnê? Ez cejna qurbana gelê Kurd pîroz dikim. İnşallah sala bijî sala bê jî wilo xweş bi û hîn çêtir. Sala bê çêbitê were? İnşallah. Gelek spas. Ê min bêmgekî xweş bû û zarokekî kêfa wan jî hat û yanî nizama wê jî hebû gekî xweş bû hediye wan jî xweş bûn. Hediye xweş bûn. Her şey hediye bûn. Tu çi Wala em jî kêfxweş bûn, zarok jî kêfxweş bû. Bes zarok gelek hebûn tiştê Kurdî nizanîbûn ne? Erê. Ê ev sûc ji kê ji kê tê? Ji ehlê ne? Ez gelek spasiya we dikim û cejna we pîroz be. Spasiya we dikin ser vî tiştê hanê û em dixwazin hûn vî tiştê han dewam bikin yanî em gelekî kêfxweş bûn vî tiştê hanê û li bajar jî wek dibêjin em di nav ahlê xwe de ne em ser welatê xwe ne. Cîran, çûn û hatin heye. Em gelekî kêfxweş bin vî tiştê han jî. Bes elhamdulillah ê wek we camêrê wek we û şebaba yani va vî tiştê han ecwa îro li vir cî çê dikin yani. Gelekî kêfxweş dibin. Te nas kir? Em em wilo em ne li wir in bes em xwe dihesizîn em li wê dê ne. Ya eyn elêk eyn wilo ye. Em gelekî kêfxweş bûne û bilexes zarok yani zarok ana li vir zimanê a Kurdî diaxivin. Wan dielimîn bi çilo biştexilin, bi ji kîjan welatî ne, axa wan ji kîjan welatî ye. Xwedê em Agahî cem wa çêdibe. Aha. Dielimin. Yani kurmanc yani ana bi rastî li vê deka gelek jê Kurd hene. Hepkî zimanê wan giran bi Kurdî biaxivin. Bes hêdî hêdî inşallah wê çêbibe. Yani heya wek bêjin Gav bi gav. Gav bi gav. Bijî ji te re. Wala li vê derê em gelekî kêfxweş in û kêfa me tê û zarok jî tişkî xweş dibîne li vê derê û yani dihisin eydek li eyda wan heye xwe dikin. Xweş e. Xweş e û yani em gelekî kêfxweş in. Rastî tiştekî ez jî yekem car ez dibînim tiştekî xweş e wilo em hesiyan em li welêt in. Rehmet bavê yani tihsik li welêt Zarok zarok jî fêrî Kurdî dibin. Zarok jî fêr dibin yani çin tê bîra wan şiya Kurdiya xwe ji bîr nakin. Ji bo kurmanciya xwe ji bo eyda xwe nas bike eydek wan heye. Adat û teqalîd nêzîkî kulturê xwe bibe. Rast e. Gelek spas ji bo te. Spas ser jî Memnûn. ser çavê min. Gelek spas. Pêşî cejna we pîroz be. Cejna gelê Kurd pîroz dikim. Ji kesê li vir hazir bû îro. Te îro çawa dît? Bi rastî îro tişkî cuda bû. Tişkî îro carekê em dibînin li vir bajarê Bochum li Batişayê û saeta we xweş em vî karî rabûn komela Ronak. Komela Ronak. Bi rastî gelkî gelkî fikrak xweş e. Ki ev civatê wilo çêdibin çi mesela eydê bi ki Zarok li hev civin. Gelek gelekî baş e. Û dî jî min dibêjin cejna we pîroz be. Yanî kîngê wînegera li bajarê Bochum li vê li vê vê eventê ye cejna te pîroz be. Cejna te jî pîroz be kak Azad. Mîdî Production. Tu çi dibêjî ji bo miletê Kurd ji bo vê cejnê? Ez berî her tiştî spasiya te dikim. Gelek spas. Mîdî Production. Gelek spas. Duwemîn tişt em spasiya Komela Bochum dikin Alvatin Şahidî ev tiştê wisa çê dikin. Tiştî gelkî baş in. Ji bo zarokê me Kurda fêrî zimanê xwe bibin, fêrî folklora xwe bibin, fêrî kultura xwe bibin. Ev e tişkî gelkî baş e. Tu zanî em li welatê Elmanya yanî Hacetin. Rast yanî zarokê me giş zimanê Elmanî fêr dibin zanî. Ez ev tiştek gelek baş e. Mesela ji bo zaroka ziman fêr dibin, tişta fêr dibin gelek fêr. Yani tiştî gelekî baş e.